Xwendekar bi navê Sûlaf El Hesen im. Ji xwe min li dibistana Qulan a nêzîkî Dirbêsiyê ye ya jî bi Dirbêsiyê min lê dixwend. Nû min me îmtîhanatê xwe ezmûnê xwe me xelas kirin. Piştî wê em gelekî li bende netaicê xwe man. Netaicê me jî gelekî tê diexirîn bes me zanîbû û no netaicê xwe me ji ewil dizanîbû û no mê tê di serkeftî bin. Yanî mê tê di pir jê hatî bûn û mê bixwînin me gelek tişt dabû pêşiya xwe ser pêşeroja xwe û gelek hilmê me hebûn xewn û xeyalê me hebûn me digot no di pêşerojê de em ê bibin ev tişt û mê wa bin me her tişt dabû ber çavê xwe lê di piştî wê re zehmetî ji me derxistin ji bona mufadelê yanî biryarek derxistin biryarek pir zehmet li ser xwendekar û yanî tiştekî mustehîl xwendekar va vî van madê hanê xilas kirin û ji me re gotin fîzya û kîmya û bîrka fîzya û kîmya û riyadiyat û ilûm em ê wan giştikî di mehekê digot hûn ê bixwînin û hûn ê tevlî vê îxtîbarê bin her wiha îxtîbara wan jî age digotin û wê giştik bi hevdû re be û di nefsa pelê de be û dem tenê sê saet e. Me ji wan re got got ku ew keda wey ku we meselen keda me bi 12 salî me em dixwînin em vê te'bê dibînin got tenê çel elemet li ser e. Ema ev keda we nî a sê saeta ku wê biv şêst elemet yanî keda me nî a 12 sala çû bi çel elemetî û a sê sala hat ser a sê saeta hat ser şêst elemetî yanî vê dere hanî di me gelekî zehmetî birin. Bes anoka ji me re dibêjin hûn ê çar mewada giştikî di mehekê dixelas kin. Û di sê saeta de yanî tiştekî zehmet e û zagonê wan wek em dibêjin her sal dixeyire temam. Bera qesalê çûnî jî ev qanûn hebaya me li gorî wê biçiyana. Çima gelek heb hebûn asta ne asta wê jî hatî bûnê bû di sala borî de çûn pijîşkiyê çûn tib tiştek hey jêr dibêjin navê yê tehdîrî bû. Tehdîrî hazir kirin ku ê misteheq be û bixwîn û wê derx ê ne misteheq bi astayî wê jê bê dûr wê dûr bikev temam ê jê dûr ket. Dawiyê ji me re dibêjin îsal wela Me îmtîhanê çêkin û tehdîrî me ya me jê re hêlin ya em jê re nehêlinê. Ê wela wilo bi di mehekê di ji xwe me daxwaz xwest em bi wezîr re ştexilîn me jê re got nû ev qerar hanê em dijî wên qerarek şaş e. Got qerar em em zanin yanî wê tehdê li we bê di vê meha hanê de bes ez karim tişkî tenê bikim û ez karim ji wer dewreyê vekim. Me got temam em ê werin vê dewre hanê em ê bixwînin me meheke Tiştê nesîbê me bi em ê bibin. Ji bo navê perwerdehanê em ji roja yekşemê de hatine. Ji xwe mamostê me pir serkeftîn û pir em ji wan fêm dikin û pir bi me re teeb in lê ew jî wek me aciz in. Nikarin ji me re giştikî xelas kin. Çi xwendî yanî di rind ji eweliya kitêbê di kitêb ne hindik yanî 300 sefhe hinek 400 sefheyî ma kar veya giştikî di mehekê dixelas kin. Qeder el îmkan dibêm tihawilî bi wedin ku hûn elemetnî baş bînin. Yanî ez wek anoka ez bixwînim bixwînim temam ji min çel yanî bê min çel ji xwe re di medresa xwe de eminandî. Hîna ez çelê dinê bînim û çavê xwe ji xwe bixim ez ê herim hendesê. Navê min Aras Şemûs e, ez ji bajarê Dirbêsiyê me. Ez beşê zanistiyê dixwînim. Ji bo ev qerara wan derketiye, qeraranê hingî derketiye ku wê îxtîbarkê ji me re çêkin ser minhacê bekalorya yê ku me qedimandibû. Ev minhac, me minhac xelas nekirî li medresa. Yanî tiştê ku me dixwend em gihaştine vê kitêbê. Wê minha wê qira îmtîhanê îxtîbarê wê ji me re ji gişî re çêkin. Ji minhac gişî re çêkin tiştê me sendiye. Û ev qerar derket me çû daxwaza me no ji me re perwerdakê vekin. Perwerdak ji me re vekirin ev sê rojê me em belişîne û perwerde 20 ro 20 ro yanî 20 ro tenê di 20 roja li me çar made xilas kirin fîzya û kîmya û riyadiyat û ilûm. Yanî Mamosteyê me ji me re te'eb in, saetan xweş bi me re te'eb in didin, giştên ji me re didin û çi xwestin bixwînin yanî me re naleheq in van van mada giştî xelas kin û tişkî wa lo em bixwazin bixwînin. Bes em ê jî yanî tiştê esasî bixwînin, tiştê ser xwe em ê bikin, giştî di mehekê de em ê bixwînin. Yanî elmetê me baş û me dixwest em herin tiştinî baş bes ev qerar derket yanî belkî ew elmetê me giş herin jî. Mihemed Xêr Emo endamekî ji endamê şopandina a dibistana. Rastî ev perwerde hat çêkirin ser daxwaza xwendekaran. Ji ber ev biryarek derket wê ezmûnek ji wan çê berî derbaskirina a zanîngehê. Ev ezmûn nivîskî ye dibêm. Ji ber wê jî ew xwendekar ditirsên û ew wanê ê lê çûn wek bîrkarî û zanyarî û fîzya û kîmya. Kêmasiyê ê mamosta hebûn cem me dibistana de ji ber nedihatin temînkirin. Ê şewaxir çêdibûn ev wane bi rastî nedistendin dibistana li dibistana nehatin stendin. Kêmasî ket karê ê xwendekara. Li vê derê nirxandina a wan serkeftî ne, xwendekarên serkeftî ne. Pileyê wan ji 80 û ber bi jor ve ye. Yanî heta hinek hene ji wan 98, 99 ji sedî pile anîne. Wana hêviya wan hene û geherin beşê ê bijîşkî û ê hendesat. Eger ev ezmûna a wê çêkin a berî derbaskirina zanîngehê pileyê wan kêm bibin, ew melûmatê wan kêm bin, wê mecmûê wan jî kêm bibe, vê derê nema kare her vî ixtisasî ê ku ew dixwaze her rêyî. Ji ber wê jî xwestin ku ev perwerde ji wan çêbû li gorî daxwaza wan desteyê qebûl kiriye û ev perwerde çêbibe û mamoste hatin eyarkirin, mamosteyê herî serkeftî dibistana de û hatin eyarkirin di rojê de çar saetan wê bistînin û dema wê jî wê demekê hetanî ev dibînin mamoste ev waneyê wan ê ku wan xwestiye ê ji wan kêm bûye xilas bin. Heyan teqrîben ez ên berî berî bîstê meha niha yê ji ber wê ezmûn bîstê meha niha be. Berî wê demê rokê da wê ezmûna wê perwerda wan xilas be. Wê tiştê ê stendin ê ji wan lazim ê pêwîstiyan pê wê bisînin û mamosteyê me ê herî baş hatine eyarkirin em spasiya wan gelkî dikin li xwedan ber vî karê ê ê dirûrî ê ê yanî îsafî bi rastî. Û xwendekar ji wan xweş in û heta vê gavê perwerde baş dimeşe û înşallah wê serkeftî derkeve.